دەم خۆشگوهدار و تەماشەبانên هێژا بەرنامەیە ڕۆژەوا ئیرۆ دەرگەلدەمە. پرس و ڕەوشە ڕۆژهەڵاتی فراتی ڕۆژئاوای کوردستانی ڕۆژەوا سیاسی دیپلۆماسیە جیهانê de jî cehek taybet werdigire. Berê yên dijber ên de alûziya Sûriyê de berêya Rûsya, Îran, Tirkiye her wiha berêya hêzên hevpeymanan bi serokatiya Amerîkayê. Her du alî jî tînin ziman ku rewşa Kurd, rewşa rojhilata firatê Rojavayê Kurdistanê bi awayekî divê bikeve proseyek çareseriyê de. Bêguman nêzîkahiya aliyan cuda ye. Li ser erdê rêveberiya xweser bi piştgiriya MSD, PYD û hin aliyên Kurdî û pêkhatiyên din bi rêveberiyek li ser erdê pêkaniye. Hêzên hevpeymanan û hevpeymanên Astanayê bi helwestên cuda xwe nêzik dikin. Piştî şikestina Daişê proseya rojhilatê firatê Rojavayê Kurdistanê bi şêwazek din bi rêve diçe. Biryara Amerîkaya vekşandina hin hêzên xwe, pêkanîna herêma Ewle, pêkanîna destûra nû ya Sûriye û mafên pêkhateyan, taybetî mafên Kurd, nêzîkahiya rejîma Şamê û danûstandinên li gel, gef û nêzîkahiya Tirkiye beramberî deverê teverên serekeyên rastiya rojhilatê firatê Rojavayê Kurdistanê ne. Van mijar û rûdanên giringên Rojevê li gel hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, şaهۆز حەسەن em dê bigirin dest û binirxînin. Silavkek şaهۆز, em ji rewşa heremê dest pê bikin. Dahate ragihandin got hewalgiriya Tirkiye û rejîma Sûriye hev dîtin pêkanîne. Gelo nêzîkahiya van rejîman li gor rastiya deverê hûn wekî PYD çawa din? Belê serî silav û rêz ji bo we û temaşevanên kanala Kurdistan 24. Bi rastî yani ev ji alîkî ve zeyfatî û lawaziya van rejîma çi rejîma faşistiya Tirk be çi rejîma Be's be di diyar kirin ji ber ku evana di pêvajoya derbasbûyê de di va 8-9 salê derbasbûyê de her roj li dijî hev gelek nerîn û daxuyanî didan diyar kirin û di bingehê xwe de nêzîkatiya her du aliya jî li ser esasekî neçareseriyê, li ser esasê her kesekî çawa bêtir hebûna xwe biparêze û desthilatê xwe biparêze. Car demê li hember pêvajoya têkuşîna azadî û demokrasiyê dîtin pir zêde li pêş dikeve, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê li Bakur rojhilatê Sûrî sîstemekî demokratîk li pêş dikeve. Ev ji bo wan hinek cê narahetiyê ye. Yek jî ji bo pirsgirêkê di navbera xwe de ji aliyekî ve bixwazin wek zemînekî çareseriyê ji bo wêna derxînin pêş, dîs jî em dizanin ki her zêdetir di aliyê istixbaratî de gav û nêzîkatî ji hevdûrê dest pê dike. Bi vê rengî dixwazin pirsgirêkên gihane yan jî ev dijminatiya bi sala bi hevdûrê meşandine carekî dî derbas bikin. Di esasî de jî rola Rusya û Îranê di vê nêzîkatiyê de heye. Kek şaهۆز ev fobiya Kurd, fobiya Kurdistanê, fobiya bi destxistina statûyeka Kurdî di vê nêzîkahiyê de rolekê wê heye? Sedî sed ne min got yani a derecayekê de ew derdikeve pêş çima ji ber ku bi taybet rejîma Tirk û rejîma Be's her du jî bi heman eqliyet û heman nerînê li mesela Kurd dinerin. Yani li gor wa be eger ji dest wa be bêjin Kurd tinene. Na eger ji neçarî yani neçar bimînin dibêjin Kurd hene ama yani em behsa mafê xwe gerek nekin. Yani wekû neteweyekî cuda, wekû pêkhateyekî cuda gerek behs nekin. Îcar Kurd ne tenê behsa mafê xwe dikin, behsa mafê hemî gelan dikin, behsa çareseriyekî sîstemekî demokratîk tê dibe ava kirin. Ev hîn bêtir li zor awa diçe. Ji bo wê herî zêdetir bi eqliyet û zihniyeta ew pê nêzik dibin. Eqliyet û zihniyetekî netewperest e ji fikrê azadî xwaz, ji fikrê demokrasî xwaz. Yek jî
تایبەت ji اعترافkirin bi yê beramberî xwe nasnama netewê dî naskirin duî alî de wek teb xwe jî anî ziman fobyak heye û ev rolekî giring dilîze di nêzîkatiyê van aliyan ji bo mesela Kurd bi rengekî taybet. برێز شاهۆز حەسەن نەها هاتە ڕاگەهاندن چەندین جاران برێ ببرین ئەمریکای هەروەها مەدی ئەمریکی ژیانی زمان گو پەیوەندیەک دناڤینا تورکیە و هەسێ دەدە هەن هیزین کوردی دە چی بووە ئەڤ یەک مەدیا تورکیەی دەژی ژیالی هەن ڕۆژنەمەوانان بە هاتە زمان ئەم ژوبە ببهیزن گەلو ڕاستیا بەیەکی هەیە ڕژیما تورکیە یانژی هەواڵگریە تورکیە پەیوەندیەک لەگەلوە پێکانیە و گۆ پێکانی بە ناڤێرۆکە وان دانوستاندنان چییە گەرم ژوە ببیست نا tiştekî bi vî rengî pêk nehatiye ev na bingehê xwetineye yanî mijar bi çi rengî ye hûn bi xwe jî dizanin yanî li vê derê hevpeymanê navnetewî hene bi taybet di pêvajoya dewleta Türk tehdîdê Rojavayê Kurdistanê kir û bi taybet em bêjin aliyê Kubanê girê spî û herêmên dîtir behsa gelek ciya hat kirin seranserî sînor wilo gotin em ê derbas bin û em ê êriş bikin dûr de aloziyek derket pêş ji bo wê hevpeyman dixwazin yanî bi nîqaşê bi aliya re çawa karibin vê pirsgirêkê çareser bikin ji bo wê ti heta niha tiştekî em bêjin wekî hevdîtinekî mubaşer çêbûye tiştekî bi vê rengî tineye lê wek me got di çerçeva xebatên hevpeymana de ji bo yê şer û pevçûnek çê nebe yanî wek tedbîrekî dibe hatun û çûndin ji aliyê bi taybet ji aliyê Emerîkî ve heye lê wekî we anî ziman ew tiştekî tê gotin tiştekî bi vê rengî çê nebûye. برێ شاهۆز حەسەن گەر ji aliyê Tirkiye be daxwaza diyalogekî were kirin ku niha li Tirkiyê hikûmeta Tirkiyeyê rêdaye got pêwendî di navbeyna rêberê PKK Abdullah Öcalan û parêzerên wî jî pêkwerin di peyamên xwe de Öcalan daxwaza hesasiyet nîşankirin yanî hestiyarîkirinê jî ji hese dexwest di peyama xwe berê de gelo ger ji aliyê dewleta Tirkiye be daxwaza hevdîtinekê diyalogekî were kirin dê helwesta we wekî peyede çi be Na di serî de em gerek vê bêjin yanî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve ti êriş li ser sînorê Tirkî çê nebûn heta eksî wê na jî daxuyaniyên giderketin ji aliyên fermî yanî çi mesedê dibe rêveberiya xweser dibe hêzên Sûriya Demokratîk dibin partiyên siyasî dibin tim û tim ji bo ev sînor bi hebûna me li vê derê yanî bi şerê li dijî Daişê ev sînor parastî maye yanî ti şer û pevçûnik û dijminatiyek di vî alî de ji aliyê me ve li pêş neketiye tam eksî wê na tim û tim êriş û binpêkirin û dijminatî û kuştina kesên sivîl û êriş li ser hêzên parastina vê herêmê ji aliyê dewleta Tirk ve hatiyê kirin. A herî girantir êriş û dagirkirina Efrînê derket pêş. Niha yani eger em bêjin çi nêzîkatiyekî ji bo hevdîtinê yan jî ji bo diyalogê bi çi rengî çê bibe divê seranserî sînorê Rojavayê Kurdistanê tê de be bi taybet divê Efrînê tê de be heta mijara Efrînê nekeve nava rojevê û nekeve astê gav ji bo çareseriyê çê bibin tu nikare bêje yanî bi hevdûrê neyê girtina dest tu nikare bêje wê pirsgirêk çareser bibin yanî nêzîkatiyekî bi vî rengî Efrîn cuda Rojhilatê Firatê cuda ji aliyê me ve em bi xwe vêna rast nabînin dibe tiştên piratîk ji hev cuda bên nîqaş kirin lê di derece esasî de Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî sîstemekî demokratîk tê de çêbûye
ئەف سیستەم لەسەر vê ئاخا ji çeteyên Daişê û ê wekî wan hatiye rizgarkirin vê derê birêve dibe Efrîn jî divê rewşa wê asayî bibe, tabîî bibe, milletê wê karibe lê vegere, dagirkerî li wê derê nemîne, bi vî rengî dikare carekî dî rewş vegere û derfetê diyalogê çêbibin. Yana wekî dîtir bê Efrînê diyalog li ser çi wê çêbibe? Yani kekê şahoz meselek giştî bi hev re lêgirtina dest. Belê. Kekê şahoz James Jeffrey di kongresê de destnîşan kir ku ewana projeyek ji bo herêma Ewle heye. Divê projeya ku James Jeffrey pêşkêşî kongresê kir de destnîşan kir ku di herêma Ewle de dê YPG tune nebe, hîzên xwe cihî dê hebin, hêzên hevpeymanan dê hebin, heta destnîşan kir ku welatên hevpeymanan ji dervê Amerîkayê çendîn heban ji wana destnîşan kirine ku di herêma Ewle de dikarin hêza xwe zêdetir bikin, lê dê dewriyeyê Tirkiyeyê jî hebin. Ev projeya goj aliyê Jeffrey ve di kongresê de hate pêşkêşkirin. Wekî pêyêde zanyariyê we li ser vê projeyê hene û nêzîkî heya we çi ye? Na ji aliyê me bixwe ve yani van demê dawî yani wek pêyêdê hevdîtin çê nebûne bi rayedarên dewleta Amerîka ve ya James Jeffrey be yan xêrî wê nabe lê em beşekî ji Meclisa Sûriya Demokratîk ji rêveberiya Xweserin bêtir bi Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk re tiştê heta niha çerçeveyê hatiye diyarkirin piranî ji ber meseleyekî emnî û eskerî ye Hêzê Sûriya Demokratîk eleqedar dike bêtir ew pê ve mijûlin. Ama wek helwesta ya siyasî tiştê berî anha jî min got û nerîna me wekû partî jî ev e û wekû gelek yani hemî pêk hateyên Mesedê jî em divê nerînê de yekin ge mijara navbera herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî de û navbera dewleta Tirkî de mesela Sînor divê ji her du aliya be yani bê parastin. Nel tiştek li ser hesabê tiştekî be. Adin yani ev mesela dibêjin hêzê herêmî bin. Başıma ev kesê tevlî YPG bûne, tevlî Hêzê Sûriya Demokratîk bûne, xelkê kwî derê ne mane xelkê vê herêmê ne. Dibe yani formîlekî ji aliyê pratik ve çareseriyek jê re bê dîtin. Şixwe xelkê vê herêmê bixwe xwe birêve dibe. Ev proja me yê jî proja rêveberiya Xweser bi vî rengî ye. Çi aliyê îdarî siyasî be, çi aliyê leşkerî bi jî xelkê vê herêmê dibe vê herêmê biparêzin. Em ne dijî wênan. Ama pirzgirêk ku de ye, pirzgirêk tiştekî dewleta Tirk dibêje yan jî dixwaze ferz bike ge ew bê bi çavekî dagirkeriye û gi derbasî vir bibû hemû tiştî li gor xwe bizîvirîne ev ya naye qebûl kirin. Ama eger hevpeymanê nav netewî bin û dewleta Tirk heta imkan hebe yani û nerîna me bi vî rengiyê divê tê de tinebe eger tê de hebe wek me gavkadî jî anî ziman divê seranserî Sînor û yek jî divê ew helwesta wê êrişkarî û dagirkeriya wê ji Efrînê re bê çareserkirin ew jî di nava yani vê rojevê de çareseriyek jê re bê dîtin belkî wê çaxê yani wek dibêjin ev rewşenekî bê guhertin. Ama Kekê şahoz de demê dawî de. Hatina Tirka Belê. Kekê şahoz de vê cimlê bêjim. Belê fermû. Yani milletê herêmê dewleta Tirk wekû dewletekî dagirker dibîne bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe nerazîne ji hatina Tirka û ev ya zelal ji hevpeymana navnetewî jî hatî gotin. Kekê şahoz di piştî dema şkenandina Daişê. Her wiha ragihandina Serokê Amerîkayê Donald Trump ku dê hêzê xwe ji Sûriye Rojhilatî Firatê vekişîne yani pêvajoyek derbas bû got Tirkiye got ku bê min herêma Ewle ne mümkün e ku li Rojhilatî Firatê li Rojavayê Kurdistanê durist bibe. Niha divê helwesta Tirkiyeyê de tê dîtin ku yan nermiyek heye yan jî ew babet wisa zêde nayê rojevê. Gelo guherandinek siyaseta Tirkiyeyê de beramberî herêma Ewle çêbû hûn wekî pêyede çawa dibînin vê ne?
قناعتا مده روشا تركي بتايبت حكومتها آنها هي بهالبجارتنين داويا آدار چيبون هالبجارتنين ريفابريه هرمي ونداكرنا هم لباكوري كردستاني وهم لتركي بتايبت باجار مازن اویا د آلیه سیاستا هندر و جبوی تأثیر اوی جبوی سیاستا در و یا سوری دجی دربه کی گرام بو جبوی و حکومته و جیر نشان بو به وی رنگی دوام کرن اوی زحمت به لی چه گوهرتن چه دبه یان و چه به هین پر زلال امن کاریم بیجن تشتکی به وی رنگی آنها هی جبرکو براستیجی فعلی لسر عقده تقاوی کی جدید وی آلی ده حتی آنها نهاتی آویتن و داخویانی انگه هنجی کم زده او هلوستا ایریشکار پر زده کم نبویه یعنی الهمبر گلی کرد چل باکوری کردستانی به چل رۆژئاوای کردستانی به تایبەت ام جبوی رۆژئاوای کردستانی به نابیجن یعنی ت گوهرتنێکی جدی فعلی دوی آلی ده چه نبویه د مجار سیاستا ناونەتەوی د گوهرتنێک چێ دەبێ وەکو ڕەوشا هەرێمێ ئەویا ئەم بخوازن نەخوازن وێ تەسیرە خۆ لەسەر ڕەوشا تورکی بکێ لەسەر ڕۆژئاوای کوردستانێژی دێ بکێکێک شاهۆز ئەv ئالۆزیا کۆ دە هەرێمێ دە تێ ژیاندن ئالۆزیا دە ناوبەینە ئەمریکا و کۆمارە ئیسلامیە ئیرانی دە کۆکی ئیرۆ ئەمریکا بریار دا 1500 سەربازین دنجی بشێنێ ڕۆژهەڵاتە ناوین داهاتە چاوەڕێکردن ئەمریکا هێزیان خۆکەین بکەین نوها زێدەتر دکە تو باندۆراوێ لە ڕۆژهڵاتی فراتی ڕۆژئاوای کوردستانی لە پلان و پرۆژین هەرێمێدا دێ چێ ببە وەکی پەیەدە دیتناوە سەروەیەکی هەلبەت یعنی نەها هەر ڕەوشێکی نوچێ ببێ بەتایبەت دناوبەرە هێزن هەرێمی یان جی ناونەتەویە مازن دوێت تەسیری خۆش بوو هەر کەسی هەبن ئیدی بە ئەرێنی یان نەیینی وێ تەسیرێکی خۆچێ ببە ئەڤیا گرێدایی چ دمینە گرێدایی وێ دمینە چ قەیسە ژێڤە نێزیکی یان دناو دەیە یان جی تێ دەبێ بەطەرەف یان نە بەطەرەف نها ئێمەش ئالیەمە بە بەتایبەت وەک پارتیا یەکێتیا دەموکراتیک ئەم ji destpêkê ve tiştekî dibêjin em çi dibêjin em dibêjin em yani mesela di Sûrî de ji bo me mesela Sûrî meseleyekî giring e şerekî di Sûrî di çêbû li ser esasekî mezhebî çêbû herkes dinya hemî vê nadizane me xwe nekir tarafê vî şerê mezhebî şerê li ser esasê cudahiya Sunnî Alewî ev nêzîkatiya me ya demokratîk bû ji ber çi ji ber em dibêjin di Sûrî de pêk hate pirin hem pêk hatê olî hem yê mezhebî hem pêk hatê netewî em çawa karibin bi hev rejiyanekî hevbeş bi rêve bibin nakokî û pirsgirêkê hene divê çareser bibin çi siyaset yan çi nêzîkatî dikare çareser bike ancak siyasetekî demokratîk be di hemî va pêk hate û aliya karibe hemêz bike yana wekî dîtir dibi şer û pevçûn û pirsgirêk û alozî zehmetiyekî çê dibe ji bo wê tesîra vê rewşa heye li ser me jî wê hebe lê wekî ji bo pirsa dijî got herî zêdetir wê rewşa dewleta Tirk tesîr bike ya got aboriya xwe û siyaseta wê herêmê wê di nav aloziyekî girantir dibiçe eger guhertinekî di siyaseta xwe de çê neke بەلەیەکێک شاهۆز ئەتمۆسفێرا دەمۆکراتیک و ئەم کورد بەرامبەری هەبوود و چاوە تەف دەگەرن نوها دەستپێشخەریەکی فرانسا هەیە هەروەها مەهاتە ڕاگەاندن و ئەف دەستپێشخەری پشتگیریەکی ناونەتەوەیی ژێ هەیە هەند دەستپێشخەریên کوردی چێبوونە کوم لە ڕۆژئاوای کوردستانی تەفگەرا نەتەوەیی کوردی تەفگەرا ڕزگاری خوازا کوردی نێزیکێ هەبوود و ببە بتایبەتی ژی پارتیایەکێتیا دەمۆکراتیک و هێزên ئەنەکەسە گەلو دوێ بابەتێدە نێزیکاهی چێبوونە هون بخۆل بێ دەست پێشخەریە چاوا تەماشە دەکەن نا di qenaeta me de û nerîn û nêzîkatiya me derece esasî de bi vî rengiyê divê li ser esasê prensîbên netewiyê giştî pîvanên giştî yê berjewendiyên netewiyê gelê me esas digirin em bi xwe karibin li ser wî bingehî karibin nêzîkî hevdû bibin
دوێ نقطەیە دە ji aliyê me ve hewildan çêbûn. Ji aliyê gelek hêzên cuda bijî bi taybet ev destpêşxeriya dawiya hevalên Kongra Netewiya Kurdistanê ême bi rengekî îcabî nêzik bûn û ji her aliyê ve jî nêzîkatiye bi vê rengî bên em giringî didinê û em dixwazin bi rastî gavên cidî di vê alî de bên avêtin. Pirsgirêk divir di çi ye? Yani li gor qenaeta me û em li vir eşkere ji hemî gelê xwe re dixwazin bêjin. Pirsgirêk divir de şerê gilhember Rojavayê Kurdistanê hat meşandin. Dijminatiya gilhember Rojavayê Kurdistanê hat meşandin. Dagirkirina Efrînê ya got dijminatiya herî mezin bû hember Rojavayê Kurdistanê hat meşandin. Hemî ji aliyê dewleta Türk û çeteyên gipê ve girêdayê hat kirin. Mixabin di vî alî de ne tenê bêhelwestî hebû. Li ser ragihandina pir eşkere daxuyaniyên ge em di vî îşî de beşdar. Ev di nava gelê Rojavayê Kurdistanê de nerahetiyekî mezin çêkir û aloziyekî hîn zêdetir çêkir. Ji bo wê ji bo gimero gav bavêje ji hevdû ve nêzik bibe divê li ser prensîbên netewî giştî berjewendiya gelê me li Rojavayê Kurdistanê di çi de ye em karibin ji wê ve ji hevdû ve nêzik bibin. Adin باش کێک شاهۆز ئەف دەستپێشخەریە فرانسەیە کێک شاهۆز دەستپێشخەریە فرانسەیە دەن گەلو پەیوەندی لەگەل پەیەدە هاتن دانین نزیکاهیە پەیەدە ji bo destpêşxeriya Fransayê çi bû konkret yani Nene em baş dibînin û em giring dibînin ji aliyê me ve yani wekû partiyekî gi beşek di nava rêveberiya Xweseriya Demokratîk de ye em dibêjin li vê derê êdî sîstemik heye waqeek e yek jî hêzên gi vê derê parastine bi zêdey 10,000-12,000 şehîd dane şerê li dijî Daişê hat kirin sîstemekî demokratîk li vir hatiye ava kirin pêkhatê cuda cuda di nav dijî digirin em dixwazin hemî aliyên Kurdî di nava vê sîstemê de cihê xwe bigirin û li gorî wê berjewendiye gelê xwe di serî de wekû gelê Kurd û berjewendiyên herêmê bi giştî û berjewendiye gelê Sûrî bi giştî jî em çawa bi hev rê karibin biparêzin giring e li hevkirinek di gelek xalan de yani wek xalê serekî wek me anî ziman divê bê çêkirin. A giring ew e yani em waqî demê gilê binerin îro rêveberiya Xweser waqeek e em nikarin bêjin wela ka em bên û vêna hemî rakin û ji sifirê vê dest pê bikin. Tiştekî wilo hem wê ne meqûl be û wê neyê qebûl kirin کێک شاهۆز کێک شاهۆز چەرچۆوەیە دەستپێشخەریە فرانسەیە ئاوا بکن ئەو گرنگە بەێ کێک شاهۆز چەرچۆوەیە دەستپێشخەریە فرانسەیدا گەل و هەفدیتن دنابێنە پەیەدە ئەنەکەسە و فرانسەدە چێ بوونیان چینە نا یعنی نەوەکو پەیەدێ tenê yani peyedê bixwe bi tenê rûne niştiye lê hevalekî me di nav heyetekî ew ji wê demê li wê derê hazir bûn danûstandinekî bi Fransîya li ser vê mijarê çêbû û ji aliyê me ve em dewamkirina vêna giring dibînin û pêwîst e yani di vê alî de helwest zelal bibin û gav bên avêtin. Belê spas hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk peyêde Şahoz Hesen ku ji stûdyoya me qamişlo tilgelme. Spas xweş. Temaşevanên hêja bî awayê me hatin dawiya bernameya Rojavayî û heta bernameyek dina Rojava